Tevî dorpêça li ser devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çend grûpeke çekdar ve û derketina ciwanan ji ber yasaya leşkeriya neçarî û kêmbûna pêdiviyan û ji ber pêwistiyê welatiyên Efrînê dest bi çandiniya keskatiyê kirine da ku pêdiviyên xwe yên rojane dabîn bikin. Di nava vê baxçeya nêzîkî bajarê Efrînê de tenê bacan hatine çandin. Lê ji ber derketina nexweşiyan û tunebûna dermanan ev baxçe hişk dibe û êdî berhemên wê nayê rakirin. Ser nexweşî ziraetê ne nobim dermonî xwe tine. Dermonî xwe dermonî giya ye teqrîben bi şekil am. Înema dermon mesela mesadir mesadirî dermê ne wekî berê. Berê mesela hikûmet mexabirit xwe hebîn dîrase dikirin vo dermono mesela du sala eqil şî îxtîbar dikirin paşê didan milet. Yani îtîmad dikirin ku wer neşir kirin. Noko ne waye. Noko ala îtîbar mexabir li vir tine tiştine felzek mezdarî dermên xêr mewsûq bî yani. Li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji ber goncandina rewşa keş û hewayê û piraniya avê, keskatî û çandiniya daran gelek pêş ketiye û heta niha bi hezaran dar û bi taybetî darên zeytûnan hatine çandin. Ev av, ava kaniyeke Efrînê ye. Ku Efrîn bi av û dar û baxçeyên xwe bi nav û deng e û piraniya avê yek ji sedemên çandiniya baş e. Lê hin caran û ji ber qutbûna elektrîkê û buhabûna sûtemeniyê hin baxçe nayên avdan û dibe sedem ku hin baxçe hişk bibin û êdî giringî bi çandiniyê neyê dayîn. Sedemeke din ya kêmbûna çandiniyê li devera Efrînê heye ku ew yasaya leşkeriya neçarî ye ku Rêveberiya Xweser ya bi ser partiya PYD'ê ve ragihandiye ku ji ber wê yasayê jî bi hezaran ciwanên Efrînê ji devera xwe direvin ber û Tirkiyê welatên Ewropayê ve diçin. Li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ji bilî çandiniya darên zeytûnan gelek berhemên din tên çandin, mîna hemû cûrên keskatiyê û gelek darên mêweyan.